Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana em îro behsa meselekî muhîm bikin. Behsa feqîriyê em bikin. Ku feqîrî çi ye? Ku çima feqîr hene? Ku kî gere li feqîra binere em îro behsa wan hinkî bikin yani. Niha tabii ki dünyayê da însan pir in. Îro em bêjin li Tirkiyeyê jî însan pir in. Tabii ki gere hinek zengîn bin, hinek feqîr bin. Ji bo ku herekî îşekî li gora xwe bike duzena dinyayê çêbibe. Ev di Quralê Xweda da jî heye, Quralê dewletê da jî heye yanî. Yanî feqîr çima hene? Ji bona xatirê ku zengîn, maldar zekatê bidin wan, sedeqa li wan bikin. Feqîr çima hene? Ji bo feqîr ku hinek îşê li gora xwe bikin mesela, herekî îşekî bike duzena dinyayê çêbibe. Îca gava ku meriv îslamiyetê dinêre, îslamiyet tenê limêj nîne, tenê rojî nîne, tenê çûnina hecê nîne. Hinek hinek însanê me hene rêya hecê kirine rêya kanî hec û umre, hec û umre. Hema tu bala xwe didê kî birayî wî dev ji xerîba berde birayî feqîr e belengaz e, loqî nan nade birayê xwe. Îslamiyet ne ev e. Ê ku wisa dikin ez ji wan re dibêjim yanî. Xweda Teala Kur'an-ı Kerim da dibe ki Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel müminune ihvetun. Müslüman birayê hev in. Bira tê çi manê? Bira tê wê manê ki ku meriv li malê xwe levparî bike. Gava meriv li yaşantiya sehabiya dinere, wate Hezreti Resulullah aleyhissalatu vesselam û sehabî wî hîcret kirin ji Mekkê çûn Medîneyê, wan wan sehabiyan ji wan re çi kirin? Ê ku çûn ji wan re gotin muhacîr, ê ku alîkarî kirin ji wan re gotin ensar. Malê xwe dan wan. Her tiştê xwe hemen hemen bi nîvî kirin, nîvî dan wan, nîvî nîvî ji wan re ma. Heta hinek însan du pîrekê wan bûne, pîreka xwe berdanek udde qediyaye, bi pîrekê li ê din mahr kirine meselanî. Ev vî awayî yanî. Ma maalesef îro memleketê xwe em dinêrin hinek jê nizanin çi bikin ji pera. Xwedê zane nizanin çi bikin ji pera. Ersa dikirin, apartmana dikirin, motora dikirin, taksiya dikirin, fabrîka vedikin, diçin gezmaxê, li dinyayê digerin. Nizanin çi bikin jê ama maalesef çakûça destê wan xî ji feqîrekî re baqnotkî pere jê dernayê. Tu dibêjî apo, xalo, wa filankes feqîr e, jinebî ye, filankes feqîr e, öğrenciya wan hene, ê dibe birar ba qeymeqam. Birar ba qeymeqam ya qeymeqam qelemkî de qede. Kuro qeymeqam wa yardım dike, tu jî yardım bike, heyrana te me, ez jî yardım bikin. Em giş bi hev re yardım bikin van însanan rakin yanî. Zekat ji bo çi ye? Mefhûma zekatê ji bo çi ye yanî? Sedeqe ji bo çi ye? Ne sedeqe ji bo ku em bidin wan feqîr û belengaz yanî. Niha di dinyayê de en tiştê zor ku min di serî de jî navê vîdeoyê danîbû hûn çi ye zanin? Çika min kî bifikirin di dinyayê de en tiştê zor çi ye? Di dinyayê de en tiştê zor li ber çavê dayik û bava ku sebiyê wan tiştekî bixwazin tiştekî maqûl ku pere tune be bikirin yanî. Yanî gava sebî bêje bavo ji me re taksîkî bikire bav kare bêje la ew taksî bihaye perê me tune ye. Bêje bavo ji me re xanîkî bikire wê bê la bihaye perê me tune ye. Gava sebî bê bavo em ji herin tatîlê zivistanê me herin îşte wan ciyê berfê havînê me herin ber denizê kare bêje la berê me tune in. Berê me bi zorê têra mutfaxa me dike. Ema gava sebî çiqolatakî bikire bav nikaribe bide kê ew bav miriye miriye a ew bav gere em lî bavî wî dê binêrin. Gere haya me ji me hebe ku em çi dikin yanî tenê em mal neynin mala xwe mutfaxa xwe yanî. Em ê kî li van însanan ji binêrin yanî. Wellahî însan heye ku sebiyê xwe nişan nikare biçine mektebê. Însan heye ku sebî wî çalişxan e nikare jê re dersxanekî bigire biçine dersxanê qeydiya wî dersxanê çike. Zengînê me hene karin 20 heb öğrenciya dersxanê qeyd kin qey ji xwe xema wî nîne anî. Ama maalesef dem ji xwe nayîne anî. Tenê ev dinya nîne em ê hesab bidin Xweda. Wellahî wellahî wê Xwedayê Teala vî hesabî gişt teko teko ji me bipirse anî. Wê bê te çi kir? Wê ji me mela jî bipirse di serî de wê bê gelo we li mehela xwe kontrol kir nekir, feqîr û fuqarê we hebûn tune bûn, we çi kir ji van mela re? Wê ji van şêxa jî bipirse wê bê we li wan feqîr û fuqara nêrt nenêrt yanî. Heqa mirîdê we hebûn. We ji wan re got kir filan mehelê feqîr hene ji wan re ji wan re bira alîkar bibin yanî. Ê ku kirine ji wan re nabêjim ê ku nakine ji wan re dibêjim yanî. Dewlet li gorî îmkanê xwe dinere mesela. Dewlet dûr maaşî dide, feqîr maaşî dide, maaşê extiyariyê dide, maaşê ku seqet bin wan nerin dide. Ama em jî gere binerin yanî. Em jî gere binerin yanî. Wellahî hinek mal hene a vê zivistanê êzing tine di mala wan de. Vê zivistanê soba di mala wan de pê nakeve. Tu dolaba wan vedikî tiştek te de tine ya. Wellahî çendê hanê doktorekî ji min re behs kir ku ez zemankî vanê ku diçin li mala jê re dibin ev de baxim ez di wê ekîbê de bûm ku ez çûm Em li gunda li merkezê digeriyan wan mala got min got wele ez nikarim psîkolojiya min nayne ez nayim. Hey tu çima nayê filan got min got ez nikarim psîkolojiya kî ew daha rehet bû jî. Got min got ez dîsa werim ciyê xwe rûnê miayena bikim wesaîre daha ji mir daha ji mir çêtir e. Pekî min got çima tu neçû ya got hinek mal hene sê heb nexweşî wan hene. Hinek mal hene çar heb nexweş in, perîşan in, baxliyê makîna ne Tiştek tine xwarin tine ya ji bo dewlet du milyar dê pê mîsalan wesaîleka bi maaşê baqîciya falan fîlan yanî dinyakî mesrefê wan wesaîle malesef kes naçe derê wan venake li wan narine yanî. Îro hatine durumekî wisa ku malesef hinek însan li diya xwe bavê xwe narinin yanî. Îca ka em li Qur'anê binerin, Qur'an ji me re dibê çi? Ayeta Xweda Teala Bismillahirrahmanirrahim. Sûretê Beqera ayeta 261. Bismillahirrahmanirrahim. Meselul lezine yunfikune emvalehum fi sebilillahi kemeseli habbetin enbetet seb'a senabile fi kulli sünbiletin. Miyetu habbetin vallahu yudaifu limen yeşau vallahu vasiun alim. Ev ya ayet ayeta Xweda Teala ye. Xweda Teala aniye. Gotiye. Gotiye kesê ku di riya Xweda da sedeqekî bide, di riya Xweda da ji bo Xweda bide, her wekî libekî genim ku meriv davêje dibe heft simbil, her simbilekî jî sed heftê de ye ku dibe 700. Ji wî pirtir jî Rebê alemê pir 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 kare bide mesela. Niha em ji bo ticareta dinyayê îcabin de em malê xwe li vê dewletê nafiroşin em dişînin dewleteka dinê. Îxrac ku em jê re dibêjin. Yaxud ji derve ku tînin jê re tê gotin îtxal mesela tîne li vê derê difiroşe ticaretê dike dike. Pekî em çima ticareta axiretê nekin yan ji xwe re anî? Wellahî niha sebebek me vê vîdeo çêkir çi bû çendê hanê ez pê hesem kulcîkî malkî feqîr belengaz heye em çûn ba mala wan ya Rabbî ne ku ek olarak ez ve dibêjim Xwedê zane ke zeva min şewitî yani. Perîşan perîşan vê vê zivistana hanêkayê îca maalesef Welhasil me jinka re got ke ji wan re yardim kirin falan filan ev ya ev ya ev ya hel bû mesele. Feqet ev ya hebkî bû. Bi hezarê însanê wisa hene wisa hene. Wellahî însan heye însan heye û xweşik nikare nan bikire nan. Nan bikire yani îro îro hinek însanê me fîşa bikirin bidin wan malê feqîr mesela sed sed heb nan en azından wê te re wan re çendekî bike bêje a ji we re vî fîşî herin a vê firnê fîş bide wan te ji xwe re nankî bênî yanî. Ama em çi dikin em ha bîne pira da tînin ser ev ha bîne pira da tînin ser ev wê Xweda Teala vî hesabê bipirse ji me. Xweda Teala gavak dibê kî Bismillahirrahmanirrahim ma xelaqtul cinne vel insa illa liya'budun bi min insana û cina şandiye dinyayê ji bo ku ji min re îbadet bikin. Ha îbadet çi ye? Îbadet limêj e, îbadet rojî ye, îbadet hec e. Em ji bo çi rojî digirin? Ew rojiya ku bi min neda fehmkirinê ku feqîr li dinya çi ezet dikişîne, demekî min tişkî ji wê rojiyê fehm nekiriye yanî. Ew limêja ku ez dikevim huzûra Rebê xwe ku ez dibim Allahu Ekber ku wê limêjê min ji guneha neda dûrkirinê demekî min tişkî ji wê limêjê fehm nekiriye. Xwedaya Teala di Quranê Kerîm de dibêje kî Bismillahirrahmanirrahim. İnne salate tenha anil fahşai vel munkeri vel baghi yaizukum leallekum tezekkerun. Divê muhaqqaq limêj ê ku limêj bike wê limêjê hêdî hêdî wî însanê ji guneha vedigerîne. Pîrek be zilam be yanî. Ema maalesef em bala didinê ki di camiyê de pênc wext çel hinek însan du mele limêj dike dikê camê de behsa faîzê dike dibêj 50 berzêtir be sedî ez nadim mesela. Demekî me tişkî ji vê me jî fehm nekiriye. Demekî me tişkî ji vê girtîbûna rojiyê ku ji sibê heta êvarê em tî birçî dibînin me fehm nekiriye. Yanî amaca rojiyê ku Rebê Alemê divê bigire divê feqîre bi bîra xwe bîne ku feqîrî çiqa zor e yanî. Wellahî însan heye di çewra me gişa da li kurê hûn seyr bikin li çewra xwe binêrin ku sebî bê pere diçe mektebê te ya kezema meriv diçe te kezema meriv soyê te ya. Nikare bide kê tune sebî dibê bavo dayo baxlon dikê pere xel çikolata dikire xel nizam döner dikire xel nizam toz dikire xel çi dikire tune bide. Kezeb soyê te tune. Bav çi dike? Bav dibê bi zorê ez cara qelem bikirim, ez cara bize defter bikirim, ez cara cilkê bikirim, tune bide kê mesel hanî. Ema maalesef sebiyê zengîna jî, sebiyê zengîna jî me terbiye nedaye wan ê hineka were ji ji kantînê dey heb 12 heb çikolata bikire bîne mektebê sinifê qarşî wan kazê û jêke bavê wê derê bixwe kazê ya qene qarşî wan nexwe ya. Qene em sebiyê xwe yên bikin bira sebiyê me li qarşî wan însana bira bira nan nexwin av nexwin bira çikolata nexwin ya. Em sebî xwe bikin em bêjin law te çû te feqîr dî di heb çi xwe te te kirî yekî bide hevala xwe yek bira ji te re be yekî bide hevala xwe bira ji te re be ya. Ama maalesef maalesef nizanim yani ez bêjim çi wallahi ez ana yani hem dengelî me hem dengesi me nizanim ku ez bêjim çi yani. Hani meselekî heye dibê Zilamekî ji xwe re birekê da diçe Tûrkî li milî ve berê Tûrik bûn wan çend tê şîfre mîfre tune bû Tûrik bûn tişan tê de bûn milê wan bû. Diçe birê da ji laqe yekî tê. Selam aleykum aleykum esem pirsa ev dikin derbas û herin cîkî ev yek Tûrik milaya ji hewayê xwe dibe dibe ana ez ê herim ber çem em ê bi hev re herim ber çem em ê derbasî welî bibin li ber çem dibê ez ê Tûrikê xwe vekim du heb nan tê dane dibê du heb nan. Dibê ez ê yekî bi avê de berdim bira û here yek jî dibê ez ê bixwim. Wî mêrikî dibê xwe de jê razî ez jî birçî me. Wî nanê xwe bide min çima tu avê de berdê. Wila dibê ez avê de berdim. Ev yê ku birçî ye di birê xwe de dibê wila ev ya li ku rûnê ez hem li binya wî rûnim ku nan bavê de berde ez ê xwe bavêjim çem ez ê wî nanê bigirim ez ê bixwim bira boş neçe. Wisa heyal dike ji xwe re. Ev ya dibê wila ez ê nankî bavê de berdim ez ê nankî bixwim. Diçin ber çem rûdinin ev ya Tirkiye û derdixe nankê jê derdixe davê ba hevalê xwe dibe aşte re û nankê jî ew ji xwe re bi avê dixwin. Ev ya qet dengê xwe nake ecele ecele dibe wela şîv ne serî nanê xwe dixwe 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 nanê xwe dixe. Edîn her du derbasî wê li dibin ev yê ku nan xwariye yaw dibe wela te bireda nava min qet tan te got te got di nanê min hene ez ê yek bi avê de berdim ez ê yek jî bixwim. Herkî te yekî dam yekî xwar ê dibê birakê delal ê ku min xwar bi avê da çû ew boş bû ê ku te xwar min xwar dibê ew ji axireta min re 11 dibe dibê. Çünkü Xweda Teala Kur'an-ı Kerim'de dibêje ki Bismillahirrahmanirrahim femen ya'mel misqale zerretin xeyren yere ve men ya'mel misqale zerretin şerren bi qenderê zerrekê jî kî xêrekî bike ava eftîq û reqîb ser milê me ne yaz dikin boş naçe. Xêr jî bike gune. Ew yek me da te ew ji me re hat yazkirinê înşallah teala di mahşerê de ew ê ew nan ew ê were pêşiya min yanî. Niha ana li vê dinyayê em xaniyê xwe luks çêdikin, em te ereba luks siwar dibin, em diçin tatîlê cî otelê luks. Ya ji bûna Xwedê vê dinya emrê me çi ye 10, 15, 20, 30 nadîren sed, nadîren 120 sal hinek însan jiyan dikin. Wanê ku 120 sal jî jiyan dikin Nîvê emrê wan hinek jî di yataqê de derbas dibe û mirine. Qede ti kes tiştekî bi xwe nabe tenê kefen e. Tenê kefen. Peki em mala xwe axretê jî ava bikin. Mala xwe axretê me bi çi ava bikin? A em ê bi van sedeqaya ava bikin, van sedeqaya. Ji bûna Xwedê eger em çûme maleka feqîr dî tawsiya min nîce tawsiya min ev e em kevnarê xwe nedin wan. Hinek hinek mal meriv diçe malê feqîran te nerî hindir tije kirine pel û pot û vanê ku ji wan re nebûne bine dana wan wala me ji xwe re sedeqekî kir ev ya nîne. Herin bêxatî herin bêxal û çi ji wan lazim e. Yaxud pere bidin wan, pere bidin wan, pere her tişt e, çi ji wan lazim e wê wî bikirin. Ez hinek însana ji nêrim diçin qolya çê dikin, hinek însan hene malzemeyê qalîtelî dixin yekê, markê baş dixin. Maalesef hinek însan hene min bihîstiye. Ê ku tarîxê wan derbas dibin ya xwe hinkî markê ku heqeten di dikana de mane nayên firotanê dixwin qoliyê dibin didin wan ya ji bûna xwe de Rebê alemê nayê xapandinê. Em sadece em tenê xwe dixapînin me da jî em bibin bi dizî bidin em onira însanan neşkînin yanî nava toprağê de hey filan kes were ez te vî vî cilên bi ver xwe gomlekê te qetandiye tu gomlekê min xwe ew nabe xêr. Ew onira wî însanê me dişkîne. Eger ev berra çavê me li cennetê be me îş kî kir jî em ji kesî re nebijin. Ha ev heye Hezretî Resûlullah dibê kî eger tu zanibî tu di toplumê de bêjî û hinek însanê din jî wê malê re bibin alîkar yardim bikin bêje ew çax. Bi niyeta meriv Xweda dizane yanî îne melemal bi niyetî. Îja eger tu onir bêjî hem onira wî bişkîn hem xwe pê qure bikî nebêje ew ya gune ye. Îja Belkî parî dirêj bû, feqîr hene belengaz in. Tine tine ku royê royê çî toskî, çîkolatekî wesayîre tiştekî gofretkî ji sebiyê xwe re bisîne, bê pere sebiyê xwe dişîne mektebê. Em van însanan ji bîra nekin. Ji bûna Xwedê em van însanan ji bîra nekin. Wellahî ez mîsalekî dijî bêjim, pir dirêj nekim ke nikibêjim, zilamekî wê biçûna hecê Her tiştê xwe çêkiriye, êvarê tê malê, pîreka wî dibe wele dilê min çe goşt mala cînara goşt heye. Ev ya çe derê wan dixe parî derenge, mêrik derî vedike, ev ya dibe wele goşt mala we pije te piçkî bidana me. Wele ev dibê goşt dibê ji min re helal e ji we re heram e. Dibê çawa? Dibê wellahî îro sê roj ez bê îş im dibê. Sebiyê min li malê birçî ne dibê. Ez çûme newalê kerkî miriyem goştê kerê jê kiriye xistiye xuşxanê dipije. Ji min re helal e tu bivî ez bidim te. Ev ya tê malê wî perê perêk mesref kiriye wê here hecê tev dide wan. Xweda Teala heca wî qebûl dike çûyîna wî de melaketkî wezîfe didê ke dibê tu greva wî bikî û hecacê wê salê ji tev xê di dêlva viya re hecê wan qebûl dike yanî. Îca sedeqe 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 ji feqîran. Hûn tev bimînin di xêr û xweşiyê de hûn temam emanetî Xweda bin.